Temaşevanên hêjiya em çand û hunera Baxido mala dengbêjan hîro li gundê Şêranê nin. Em hatin serdana dengbêj Xidirê Hebeşê serdana wî bikin. Apo merheba ji te re. Ehlen sehlen. Em çand û hunera Baxido mala dengbêjan em hatin hîro te ziyaret bikin serdana te bikin. Ehlen ve sehlen. Serçavan. Apo tu werqa sala dengbêjiyê dibêjî. Erê. Em jî wek dengbêjiya te bîtir tu bi dengbêjiya Hisên Begê Zîllî têyî naskirin. Erê. Te li kê guhdarî kir, tu bi çi bandor bûyî te va strana va dengbêjiya got? Erê. Hisên Beg reîsê 44 hezar mal bû. Sale xêzikek rehîn dadanîn. Başaya Hêcem diçû zozan çêrandin. Lê dor hate ser Hisên Begê. Reîs dore kom bû got Hisên Beg got dile milyan e. Got sire hate ser Hisênê Zêlî bave Siltan e. Bine çi emr û ferman e. Hisên Begê got ez nizam hûn e kor in çavê we rijiyan e. Siltan e biçûk e ne wexta xwe û reyîna peran e. Zilîf jî rihela xwe li bajar Reîs Buhanê li ser terciyan e. Defa min û wê dike bê kutan e. Reîs qeheriyan berî xwe dane mal. Zilîfê banê kir got Hisên Bego dile milyan e bere pirsa pêşiyan e dibê êl me ya ma beg me ya ma ku êl rabû beg dare bere piyan e. Got eşîra Zil û Heyderiyan bi tûn sikil kişand û kom berdane ke bar kine. Got min deyne li bajarê Îsfahanê reyîna peran bira min qedera min û te ve bimîne sê çar meha bişindane. Bana reîsan kir hatin got çi got ez ê Zilifê deynim bes li vegerê koçeran wer ser Zilifê bi vexînê mêran e. Ê wan singê xwe kuta. Zilîf reyîn danîn û çûn lawê danîn bajarê Îsfahanê. Danîn zozan çêrandin 80 peya mihafizî bêre Şam. Kes daxila qonaxê wê nebe. Dibê wê çawa rabûn li vegera koçeran Zilîfê pencere re nihêrî. Kurê şahê Eycam û hevalan mektebê têne. Got va qîza kê? Got te hajê tune? Got na. Got va dotmama Hisên Begê rehîn danîn. Got here bavê min re bê. Min re dixwaze bi re bixwaze. Naxwaze ne ez kurê ew me ne ew bavê min e. Çû vê re gotin law got navê law em qîzê wan rehîn digirin pereyê xwe distînin. Ê wezarete got dibe çira navê? Got kurmancê çole ye. Em heft leke ne, her lekak 17,000 e. Ma me kone û me lê hesab bin. Kê me çi bike? Dibê 7000 eskerî xwe rakir çû ser Hisên Begê. Hisên Begê raketî Siltan dorê re zîviriya. Got bavo dile milyan e, serî xwe rake ser zoyê hestix û belgiyan e, xwe berde ser doşega birçe, miqeda herîr waliya tenik, texte mequlî bi çar nigan e. Hikûmeta Ecem çadir û sêwaz li serê serheda li pişta zozanan li amaca koçerê zîl û heyderê bi erde de berdane, binê çi emir û ferman e. Hisên Beg rabû çû li ber sekîne got şevo çi emir û ferman e? Got ez mîvan im hatim Hisên Begê me misafir û mîvan e. Got tu mîvan î bûre meşe malan e çare. Bûre meşe malan e. Eskerê xwe kişande malan Hisên Begê got bike bilezînin. Birê ê milka li ber male bisekînin. Kêra bi dest qesabandin birane vê milka xînin. Pirinca qerisaxe ji beg û axayê xwe rewînin. Ez kim barê şahê Ecem rakim heya bi pirinca qerisaxe bi goşte ê milka heya vegera koçer û ser gundan e. Divê seran li cem nan xwar. Sera şiva bi yekî re got yekî kurmancî haşeşte sistî gewad bî. Got edetê we ji tu jinan ji we dixwazin. Ew got ku nan li ber te danî mexwe wê bê tu bi çi hatî tî wî wê bi te bê. Jê re qolayî kir. Weta riya çaran nan li ber danî got şevo nanê min bixwe çira tu neyê. Tu bi çi hatî tî wî herî. Nan xwar got de bibê çê? Barê te çê? Fikra Hisên Begê çê? Yan hirî dixwaze, yan rûn, yan penêr, tiştekî û yan pere. Got Hisên Bego dile milyane, El Hisêne zilî bave siltane, bûme misafir û mîvan, sere serhedan li pişta zozanan e. Got ez ney tî me ney birçî me, Zilîfa dodmam, qîza Elî Bege, ji Şabane xwe rê xwazginçî me. Hisên Beg rabû ser dêzan got ez Hisên im ney harî wergitînim. Ez tew şahê Ecem te tew kure tew hikûmeta Ecemistanê di dora ser Zilîfe re digerînim. Ez ê bi deste zorê bi qebzê şûra bi xûnê mera ji te bistînim. Şahê Ecem qeheyre çû çadira. A miletê xwe dor hev axelere xwe kom bûn. La got kî îmzê Zilîfe zanê? Yekî got ez zanim. Got ê mektûbekê yazmîş kin îmzê bavinekê bê ez kesî nas nakim ji xeyre kurî Şahê Ecem bire mehdecê le bikeve. Wê herbe bike me giyan bikuje. Dibê jê re mektûb ezmîş kirin dana Hisên Begê lê neyerî Hisên Begê got va ne werge. Banê Şahê Ecem kir got ez ê bi te dim. Tê bi çawa wî min dê? Got ez çi pereyî te anî tê deynê çi selehî te anî tê deynê. Got bira bê. Seleh danîn pere danîn çû. Defa Zilîfe lê xistin. Zilîfe got va çi defe? Got ne te dana kurê Şahê Ecem. Wer me bê ku wela. Mektûbek xwe ezmîş kir, dema 80 peyl bayê. Da dest yekê got bebişe. Bir da dest Hisên Bege lê neyerî. Hisên Bego tu nemînî. Tu şala ecem ristik û çêkirina deste min nemaye. Li sere serheda li pişta zozana tu neqetinî. Te soz û qerare bi kafirek Ecemistan re berdane. A Hisên Bege bêrex reş kir bi nêv eşîran ket, danzdeh eşîr kom kirin. Vana cayekî xwe li bajarê Îsfahanê de. Xeber dayê got ez kim îşe bêjû me bajêr kim. Bira li milletê xwe tembeke biribin. Bira bajar bişke. Te got bira bê. Avî bi şev bêjû me bajêr kir. Ev û cerxîna dar ebegarya. Bû şinginê şir û mertalan. Mer diket û xûn dimeşiyan. Siwarê çerkezan basxûn dane dayîra Zilîfê. Di devê qêpila mer diket û xûn dimeşiyan. Derxistin deste zorê bi qebzê şûran. Berî dane sere serheda pişta zozanan. Sibeda Hisên ew e Şahê Ecem top û cebilxane rakirin û kişande ser. Hat diyamaje koçerê Zil û Heyderyan tabî îstiqam kolan Esker xwe kire tabiyan, zabitê topcan xwe dane ser çerxê topan. Hisên Bege bang kir ku hûn bikin bilezînin, selih û weznan rakin û hilînin. Ez kim we gel dora serê Zilîfê re bigerînim. Ez kim gumîne are fetîl û topa we gel bişewtînim. Ez bê siwarî siwar bû, a hicûme topan kirin. Top tema barût e. Heya tije dike siwar xwe digînê kê. Lê dixist top li mixela man. Li qulavtinê eskerî tavên lê dixe hest tê siwar dimîne. Dibê werga derbeke hicûmek lê xist ji 44,000 mal 4000 ma. Ez bê Hisên Bege we çaxe Zilîf avîte terkê xwe û riviya berê xwe da Çewliga Deşta Sirûcê xelas kir li Mêrga Mîrê Beraza. Ema korê wanî digo ha yekî kanî wayî va saza dikir bira. Ma ap û Hisên Begê Zîlî ma ji Sirûcê bû, je me bû. Hisên Begê Zîlî ma ji je me bû. Na, riviya hate vir, riviya. Ji Ecemistanê riviya. Ji Ecemistanê riviya. Lê kurmanc bû, kurd bû. Erê, erê. Dengbêjî te bi kes çend dengbêjan re te bi wan re dengbêjî digot? Mamedê Koşo, Baqî Xido, Mişo Bekebûr, Xidoyê Hindawê. Te kî dît ew kî dî bi kê re dastan? Xido Xido ez ê zarî bûm. Min nedî. Bes sazê bêxê min dî. Mamede Koşo min sazê wî dî. Apekê min hebû Misheşik. Min ji wayî hilanî. Wayî jî ji Xido hilanî bû. Ez wî ew bûm. Ji xeyrê Hisên Begê Zêlî dengbêjî te çi digotin? Xezal. Hinekî li ser Xezalê. Ha. Hinekî bibêje. Erê. Em hinekî. Ehmed Axayê Mendê reîsê 18,000 mal e. Sar ser de xerab hat. Sar ser de xerab hat ku Milet dore kom bû ku tevdîreke li ber me ke helal nema. Got herin sibe de werin. Got tevdîreke li ber me ke helal dest me de nema. Got herin sibe de werin. Hat nemal Elî Teyêr Elî Axa re bavê xwe bavê xwe re got. Got bavo got Ehmed Axa me re wanî got. Go kurê min dike fixdan ji hev bela ke. Go kupter ra go bê ez kerime cem Êzîtan e. Êzîtan dostê min in. Ê go bira be. Ehmed Axa jî dile xwe da qîza wî dixwaze ye. Xwişka Teyîr. Ku sibe da çûn filano dike rî kuê filano dike rî kuê Teyar hîşte pê giyan. Sevî ser şorê bike. Go Teyar tu dike rî kuê. Got ez kim her me ne vêzî tane. Got xêr herin xêr werin. Bes şîreteke li we bikim. Dewarê xwe kulek bê xelker nikra meguherin. Jinê xwe kor bê xelker meguherin. Ku werga bikin ez ê kokê we bikolim ha. Ê got bira be. Bar kirin çûn Şengalê danîn. Siwarê Êzîd hatin. 4-5 mal erdî me danî. Dost in, dijmin in. Elî Axa derket got ez jî dost im ney dijmin im. Ez jî êrlî me ney rêwî me. Ez û Pîrkal Axa dost hev bûm bavê Xeyîl Begê. Got ez jî selatim erdî wî biçêrînim. Vegeriya bi reîsê xwe re got. Ê ê ku cemata rûneniştî nedî biqewtînin bira erê. Ê cemata got na eyb e. Apê xwe hatê li ba danî lazim e dawet bike, lazim e erdî xwe jê re berde. Divê rabû nanek çê kir û banê kir dawet kir. Teyar şand. Teyar çû Zelixanê me kut rakir derkete dorê kon. Balê xwe dayê çi siwar e. Vîcî lê nihêrî uf çi qîz e balaw. Êzî te çeleng e. Divê we we go xwezke va kulfete min va wî jî go xwezke va min va. Dil ketine hev de. Nane xwe xwar vegeriyan. Got kurê min Elî Axa got. Got kurê min çend cizûr bûn? Got di du bûn. Got tu çaran bike. Wî çar kirin û xeber da yekî. Wî 32 beg û du ebîdan bi xwe re anîn. Hatin ebîd çûne hêla hindir. Demo dornekî derê. Çûne hêla hindir hatin. Kuweta nana xwe xwarin bi rê ketin. Ebîdan ber Xeyîl Begê ket methe nazo kirin. La got yeke di hindir de çeleng e. Zirav e, dirêj e, çeleng e, gewr e, filan e. Divê dilê wî jî nedîba ketekî. Vir de wê de vir de wê de hev didîn soz dane hev ke biguherine. Elî Axa got kurê min ku cemaet bela bû mere. Ku cemaet bela bû got bihîştê dizaveyî got erê. Kurê min wele got Ehmed Axa we kokê me bi kolê. Got meke ma zewaca te ne 18,000 mal da nema. Li êzî te winî. Çira got zewacê min ev keyfî Ehmed Axa ye. Çi dike bira bike. Ew got ma de li werge ku tu bikî heya ez ê sax tî sax zimanê min li te welev nekeve. Rabû guherî. Guherî yekî êzîd got ez herim xeberê bi Ehmed Axa dim. Wê baxşîşeke min bê. Çû xeber dayê ki Got tu ji ku te yê got ne dawet êzîta te me. Got mala me li werin te hacê lê got cem wan te me. Hala xwe çi dikine? Got wela kêf dikine. Kêfê xwe yek bû bû di diyan. Çi bû? Dewarê xwe zozana diçêrine. Xeyîl be got teyêr bi hev re guherî. Got bi hev re guherîn. Guherî. A siwar siwar kir ku fixdê xwe li ku bû got bar kin û were. A giyan bar kir û hat ser danê. Bar kir û çû li ser. A çerpandê kir. Elî Axa neçû. Neçû herbê. Elî Axa balê xwe daye herb dibe, jin meytan dikişîne bin kone. Dî kuriyê xwe qetandine got çi bi serî we hatî? Got te hajê te ne. Koka me hate kolan got şexsî te yêr te ne nêv de dibe xewane. Ti her çar salê xwe şinda mayî tirsî. Ça narekî? Elî Axa sowar bû çûyekî. De Ehmed Axa jî tembe kir got ku Elî Axa û teyêre bi hev re bûn, herbe me sekin em pê nikanin. Ê ku Elî Axa çû ew û teyêre hev girtin. Bînê ew ê sirvan davêne erdê. Dawî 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 dî ku kole re debir nabe. Kole re debir nabe ku Gulaw lago kal we me xelas ke go delûla newx bikin kale lê biqelibînin bira bikevê. Delûl newx kirin û siwar çûne kale hesp la delûla qelibe kete xwar kal şilvî berdanê li kale dager dagere go. Divê xeber dane Nazo. Nazo got bave tey hal xerab e. Koka we hate kolan. Ez rabû berî xwe da mala bave xwe hate ser bave xwe kal. Êdî te Şengal e te ma. Ehmed axa koka wan kolan. Divê çû çû bi çole ket. Ji menda qetiya. Çû dibê zewîca Ednan qîza Şêx Ezbêdan anî teyir. Ednan anî ne mektûb ji xwarzê xwe re kir ne tewpe kir. Lago xwarzê qeheriya derme bo. Xwarzê min e. Çû ba Xwerde dî ku teyar te ye. La got xale min te ye. Dermekene serê hespê wî. Hespê wî megirin. Bira xwe girêdê. Doşeke wî ne deynin, du belgen deynin. Doşek danîn, du belgî danîn. Hat kes derneket. Hespa xwe girêda. Çû dî ku jê re doşek danî. Doşek xulak Enîşkê xwe da ser doşegê. Ser dîzekê rûnişt. Got xalo doşek dê vî cê milûk û padşan e. Te doşek xulat avite binanê çengan e. Qusûra min çi? Got xarzê min meke xurf û laxan e. Ez teyar im. Ez ney harî wergitînim. Çelike polît ya peke tuncîn im. Sînorê êcem. Mabêna heft qeral gawir û misilmîn im. Sale derbeke deqê xwe deqe şayê ecem dixînim. Bi qeblê vî şûrî talanê xwe jê distînim. Xem û fekan jê nakişînim. Got ez xem û fekan ji te û 50 hezarî te nakişînim. Derkeve serî singan em siwar bine kîj me berxikî bera. Ajve saete şiva ez xweyinga xwe gulîmor bin vî konî de nêlînim. Ez ê bibime mole. Yan serwanekî ji ber devan derxim, yan şivanekî ji ber zewê derxim. Nekeheke bi destê zorê bav me ser gulê wê mûr. Bago ez ê koz û perda diya te pîr li pêş çavê te bixemlînim. Em re pehsin male tîmêr kim. Bira li lînê zilxeta me. Ez ê pêsirê xwe bime pêsira Êzidê Şengalê. Yan serî xwe bime Diyar e xebra xwe gornan ya me tu cinazî te çekme çolan. Go xalo ez jî êzinga çê de nêlînim. Ez el ber wê pensil malî te deynim. Ji xerbî de êr berdimê şerqî de derxînim. Ez ê bin konî te se nefsan derxînim. Yek nefsa te ez ê te dîregê konî xwe de girêdim. Rûye sed sevî destê xwe texînim. Yek nefsa meta min e. Ez e keresekî yoxsilê lêkim. Her ku mîvanekî min were, ez e li pêş çavê te li ber destê mîvê bişixulînim. Yek jî Eldana Bûkî qîza Şêxê Zibêdan e. Ez e wê bi destê boş, bi rî reş li xwediyan vegerînim. Guherê mirê bînê te. Siwar bû got Nazo yala. Axilera got Nazo pêş te ve çû. Çû gihîştê hevsara bi teqirike rayê xwe xist. Danze reîs û began hev girt. Law got me jê rica bikin law. Navê we law eva bide law. Siwar bûn danze reîsan. Pêşê lê birî. Axa got em ketine hed û bexte te. Axa em ji te rica û minet dikin. Axa em dixîle te ne. Gerek e tu vê yekê nekî. Girêdan û berdanê 50,000 mal gê bin destê vê de ne. Dibê berra da. Berra da got bine ziman kişkeyê. Ev ser de giriya got nazo ez çi bikim çavê min birjên got. Gule bavê xwe nekir. Hat. Hate mal. De reîsan vê re got. Got ew jî wê sibe de were ne malan e. Got tu jî wê sibe de tehî û teyrê xwe rake derkeve dor malan. Em e werin tu tune em e vegerin. Baya hat. Ednane bûke kozgê bînin boyax kirî. Kulavekî xwe re xist belgê danî û teve kurka evan pal da. Ednan hat lê nihêrî. Binî cîzmê wî re Mûsa destê xwe girê da. Cewab nedey. Destê xwe li dawê kurka eva gerand. Cewab nedey. Gulîşkê şehre girê da. Cewab nedey. Got axa tu çû nêv Êzîtan. Êzîtane bêbext in. Ku şûrê kêmayak min re gotine ez ketime hed û bexte kurê mêran. Min mede ber devî şûran. Min bişîne malê bavan. Bavê min kone min jî bikuje kone min jî heyfê min jî lînî. Got tilingî ez kir çîkî raketema te nehişte rakevim. Siwar bû bi çolê ket. Tacî û teyrê xwe rakirê. Xwandî ji mala fere bû a baraneke çerpandî. Bû dezî û sa tê nema bû av. Çîşkî ma dine bû sawî ba kuran. Keras lê cemidê bû sike. Çîşkî ma bû dûman a berfe ser de birreda. Are nanê mal şaş bû çole ket. Bi ne dar û bere çiyan ket, bi kelekê şêrewê ket, bû zirûnê guran, bû limelemê şêran. Teyêr got dilo mal dat û hereket min re neman. Li keleka şêrewên bê zirûnê guran, guminê şêran kirine kisib û talan. Ez çi bikim got. Divê derbeke hêrminî bi şêrewê ket, şîhêya, cinawir ji ber riviya. Ber riviya vay rakire çargavî, çû deşta Tûnê li ber konê Ehmed Axa sekiniya. Ê kon gît bin berfê de mane. Serê xwe kire mabênê kon û rewagê. Xwe didê ki norê di nikonê. Du mişxey Bexdadê taxime pênc xore tê de ne. Dîregê gurgê ne, xurvê kenê rê ne. Nikone rêndê. Leylanê rabû pişta xwe da dîrega kon û rûnişt bil mexela daran. Got xezala min yawrim konê bavê te vê êlkî delemê zariyan e. Bavê te ney li mal e. Eceba şivanê me mendan qefiliyan, xîpê miyan, birê hogeçan li dora kor kom bûn. Eceb baş bazirgan, başê riyan qefiliyan, êxlê bergiran li dora kon kom bûne. Eceb ji nahûr şêr û qeplan çiyê de neman, daketine dora kon, hilma bîrên de te binane kon dane. Herra ve binê çi ecêb e. Guhanê ez newêrim. Dijminê bavê min e pir in. Yek waliyê Helebê, yek mişîrê Şamê, yek xeralê Gêwirê, yek êzidê Şengalê, yek teyar gurê mij û dûmanê. Ku lekak li dawê min keve, bavê min nikane rûnê perê cimat û odanê. Got xezala min, ku dê te pîro li cayê xweste rabê naxede îşê ro kewte diyane. Got ez xîza Heyder Axayê Sêrtî bûm, eşrefa danzdeh hezar mal bûm. Got ez û xîzikan derketine ser kaniya Serhed û Bîngolan. Got min herî birek siwar tê. Got min got yan baş bazirgan, başê hikûmatê yan koçerê erdê berê digere li werdîcê erdê. Min herî zalim Ehmed Axayê bavê te. Çav li min ket. Qîza ke? Got wa Leylana qîza Heyder Axayê Sêrtî. Xezala me xwandî ku gihîşte mal. Mektûb bavê min re şand bira Leylanê min din. Got bavê min bi reîsa şêwiriya got em nadin. Mektûbê ezmîş kir got pisma me xwe direvê. Vî mektûbeke din ezmîş kir. Dide min bira min de nade min tu bi zorê bibe. Va jî mektûbê ezmîş kir şand. Em darê meytê wê nade ser pê wî. Awir eşîr ra kir û hatî. Wê xeber da hikûmata Ecem. Hikûmat bangê hat. Ava ku hat derket hikûmete ku topeke didiya bavre nebûn. Belkî ew jî bire ti ciho bûn. Topeke di avêtnê milet riviya. Ehmed Axa dore re zî biriye. Heyf hela me qamet nû. Piştê xwe dine dijmina berî xwe dine çolan. A derve kedî vegerê a hicûmê kirê. A çerpan navde. Hikûmeta Ecem da ber xwe heya topraxa Sêrt û Cizîrê, Kerkûk û Silêmanî, Serhed û Bîngola giş ewta. Vegera mal xezala min û emrê siwêrî şûran dan. Bû şinginê şûran. Kon ser me re bûne sê dara alimê ewran. Got me xavite bin textê mexmûrî çarnigan. Got gulê min e mor girt. Ez derxistim avne terkî baxê xwe berê min da mal û xwediyan. Min sala 24 an e min nevê dîndarê bavan û diyan e. Cilê min e bûkilixî çirmîş bû di sandiqanan e. Tivşoreke xelkê hate girêdane. Rabe. Rabû di bin konda zîvirê got anê siwarekî sekinî. Hespî di bin ça padşakê hespan e. Îl ser reîsekî qebîlan e. Birêmê hegalê hewte ça tê biryan e. Berfa kivêse cemilê li kenarê simêlan e. Histida melûl û qayîşê nêzû davanê giran e. Selahanî bar e. Bi ev xistê çap û bendikê zirxan e. Guhanê Guhan nizamê ker e nizamê lal e. Leyla rabû ser xwe hat bi se zimanan vê re şor kir peya ve malê me mala mîvanan e. Dî ku nizanê. Qefilî. Got xezala min rewage berde helde dîrekê bin kowelde. Tevê hespîne were em deynin. Dîrek bin kowelde û tevê hespanîn. Dovecekê qehwe zengwê de lê xistin. Zengwî cîzmûn bi hevde cemidiyane. Derxistin. Ber hemêzê xwe ve kiribû xepe xepê celan û berde. Ser doşega birçe danîn. Al ber dada xerbilya kete xwar. Leylane got xezala min qerama çiyam cê de heliya kete xwar. Taqa cilî bavê xwe wînem lêk. Taqa cilê Ehmed Axa anîn. Cile wê jê danîn. Cile Ehmed Axa lê kirin. Leyla çû hundir xezal neçû. Xezal ser de digirî. Dema pismam me bavê xwe lê zorê dike. Daire û tev ser de digirî. Dibê anê çavê xwe ma liqmane dike bimire. Ê ku mirî bira bimire. Ma xema min e. Min reîsê wanî wer batmîş kir heyê be. Dibê derveke çû hat gohanê çavê xwe dikute hêj bi serê te ne. Leyla hat ber rûnişt. Heyfa te ku serê me re çi ev dûman e. Serê xwe rakir, rabû rûnişt. Got xezala min. Got qehweltiya ke jê re çê bike. Got hanê kevil min keto. Lê qevî cizûr û qurban in. Çi di mala me de ye? Got xofa xwe de natirsî. Hindir mala bave te bine sûqa bajarê Helebê. Tê de hej bastiqê Çermûgê, kapikê Meletî, hingivê Oxilan, qeymaxê Mûsilê, penêrê Koçeran. Qeymaxa elwend elwend tê de ye. Divê jê re 24 sahne toqate zîvî kirinê. Sifra hêcem li ber teyir danîn, teyir di wir de leqiya. Per perlemîş divê. Golê cewerdaşe tê de ne. Lago çiqasa bi reîsa re nan xwar, ma sifrê wanê nebî. Milcem xwe jê nebî. Divê balê xwe dayê Leyla dige devê qêpe û. Sahnan didine deste. Wel pê nerî dik o qîzikeke ji doyê çeleng e. Nane xwe xwar got mîvano qusurê me menê liyaqete cizûr û qurban in. Bes got peye me ne li mal in. Bi destê jinan jî heram e. A got qusurê me menê re got. Got mezûvana min e xanimê sîme sincar sîme. Ez ney tî me ney birçî me. Weja gavê dînê vir de li hare hereme jinan dewrê Şêx Xar zerrey xwazginçî me. Xezala lêl endir gohanê vay tê xwazgiçê min waliyê Helebê mişûrê Şamê qeralê Dêwire Êzidê Şengalê kê got ez xezal im nê hare wergetînim ku na berçîtekî berçî tê helkişînim bi tengê wî beygir re bixuşînim. Gumîna baya de li borê gujîna berfe ji bin kom biqewtînim. Got tolê ku ez nebû nîşanê xwe ji te re bibêm. Tê kone bavê xwe biterkinî berî xwe bidê çolane. Got ne wî nîşanê min e pêsîrê min dane. Tê korî çavê te rijiyane. Bi min re dibên teyar axayê tîmarî. Gure min jî dûman e. Xelefa zor Elî axayê tîmarî. Leyla ribe qîza me spe xwedê mal danî. Konê min û te herdê jî be. Deng meke dijminê bavê te. Goya dijminê bavê te got. Divê ego ma jinan te dê jin dane. Ez hez dikim te de got na. Şorê jinan guhare mêran in. Jin soz bike mêr jî bike. Êgo ku ez im ez ê bi te dim. Ego tu min dî wê nebê kor bû ku lek bû çi tu. Ê çûndir got xezala min here bire te bibînê. Xezal kete hêrdima koz û perdan. Temaşevanê hêjiya em hîro jî li bax Apê Xidir li gundê Şêranê em gihîştin dawiya xeleka xwe heta xelekeke dînê li gundekî dînê li ba dengbêjekî dînê em ku dîsa careke dîn serdana.